Silav birêz hevalê hêja hêvîdar min em baş bin. Bi kurtî li ser serdana Mesrûr Barzanî bo Amerîka, bo Davos, bo Almanya, bo Îmaratê, bo Behrênê, bo hêva wê vetê tu çî Tirkî heta Dîmarkê. Helbet her serok hikûmetek li dinyayê mafê wî ye çî serdana welatê dî biket. Ewa em dibînîn û em dizanîn û me dîtî ew serok hikûmeta ku çine welatekî bernameyê serdana wan beşekê mezin tête ragihandin ku bû çi hindek beş jî nihênî ne û dema vedigerin jî bû xelkê xwe bû miletê xwe bû perlemanê xwe eşkera dikin ka çûne çi û çi kiriye û çi bi dest veînaye û çi fayde digihîte wî miletî an wî welatî. Lê li memleketa Barzan hukmî lê diket wesa nîne. Muhîm ya giring Mesrûr çîte konferansekî çît gel wezîrekî resmekî bigirît. Ya giring bo wî ew e çît milyona para ser biket bes da serok hikûmetek bêjtê merheba û kodê çi bêtê û çi nabêtê ew ne muhîm e bo wî. Vêca ev serdanê wî hemî me hiç berhemekî wî nedîtiye. Yani eger berê xwe bidene Davos ewî hindek hîtav dan, ewî hindek direwt kirin dê wextê hingî şerê Ukrayna Rusya çêbû. Em dê bîne bedîret Rusî dê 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 naftê û gazê deyne hemî Ewropa. Kurayê direwîn. Miletê te zivistanê yê yê mirî sarma de tuneşê birmîlekê gaza spî bideyê. Te kehreb mala xwe danîne. Çi de Ewropa? Yani eva direva nizanim Mesrûr kurê Ceyrayê. Ez tê nagem hîn bû kê dibêjin alema xişîmîne, alemê înterneta hay, televîzyonê teyîn, alemê bi aqil e. Zanî ku hîn direva dikin. Yani ev direvê tu dikin çi ne, çi ne? Yani dê kehrebe, gudî dê kehrebe deyne Iraqê û deyne dewletê dewrber. Kuro hey, hey, hey nezan. Hey nezanê nezan. Miletê tê bê kerebe sû pê sala. Di kerebe de kê tu? Tu bû kê dibêjî bo sehbeta? Tê negehî ku ev ê li wêrê dê bawerş tekin. Ha hemî tişta dizanin. Hemî tiştî dizanin. Bêje ev serdanê wî bû Davos, bû Almanya, bû ew konferansê security ew ên München, bû Mename, bû Dubey, bû nizanim kîrê, bû Amerîka hemî bû xwe derêxistinê ne. Ya çiye wêrê bû min eqdeka naftê ya îmza kirî ya xazê gel du kompanya xwe her du kompanya Kurd in û cemaetê dibîne. Yani kompanya li wêrê çekîn herê pî xwe ne kompanya Amerîkî ne. Yê çiye wêrê eqdê îmza ket eqdeka ya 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 ka ew eqd. Heret malperê her du kompanya da çi eqdê darînin. Ka were bu xelkê eşkera ka ji eqda ew hegî gel Tirkî kiriya 50 salî. Ka. Vêca Mesrûr bi xwe sehke şûlekê dî. Xwedê kes baş te nake. Xwedê tu mirovekê direwînî. Kes bawer ji te nake tu çi bêjî tu çi bikê kes bawer ji te nake. Yani serdana te bo Amerîka. Cara dî tu çûyî. Ka bo min ek faydê wê bêje. Tu vê carê çûyî. Were faydekî wê bo min bêje. Tu sê carê çûye Davos. Were bo min sê mifayet beşdariya te bo Davos bo miletê te ka çi bîne. Ka dê bo min bo min bêje. Tu çend cara çûye konferansê Sicherheit ew ê security ew ê München Almanya. Ka bo min destkefteke xwe ya wêrê bîne. Tu mirovekê hema yani nizanim nizanim. Ya ji te bide xelk baş diket. Hema qat û rîbata diketê û û dîce min dî bere xwe de Amerîka çar şeş mayk li ber devî bûn. Du mayket ava TV bûn. Du mayket wa bûn. Du mayket Kurdistan 24 bûn. Yekî Rûdaw bû, yekî Kurdistana Kurdistan TV bû. Yani hemiyet partî bûn. Vêca da bîte qeremola Kurdistan 24 du mayk dana bûn. Ava jî du mayk dana bûn. Lê Rûdaw biçûke du mayk Kurdistan TV jî bila kir du mayk da bine qerebalix. Yani heş mezahira dikin, mezahira. Mezahira. Yani ez tênagem hemam tira germ nabît Mesrûr Barzanî. Here sehke miletê xwe sehkê ku te çi bi serê wayî naye sehkê ku çi dibêje te here sosyal medya de berê xwe bide ku çi dibêje te ev xelke te çi bi serê xelkê înaye Mesrûr. Eqda sat milyarî kura tu çî? Yani te dîtiye li dinyayê hemîçkê da li vê dinyayê tu neftê firoşî tu yê deyndar bî tu yê xisaret bî. A ve Mesrûr Barzanî nekirî. Ji 2009 were neftê firoşin em xisaretîn. Êdî neyne derve. Dê xaze jî firoşî dê bê em xisaret bûn. Ey hewar ev el kîrê çêbiye kura va dirawa va dirawa here bo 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 babê xwe bike. Va dirawa here bo yekê dî bike. Meqûl e tu neftê firoşî tu xisaret bî. Bo te kiriye lê te ji bir edî nade va belaş e. Em 33 milyara em deydarî. Neftê her birmîne neftê em 50 dolara xisarî. Dê neyne derve. Xazê jî dê welê key. Tu nagehî. Tu nagehî. Tu nagehî li difna te bi erdê kevît Mesrûr. Tu nagehî. Xazê sed milyara kura. Ev mirovenî ne. Erê biraderê min ev Barzan ev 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 neviyet neviyet Mela Mistefayê bûn de dirawa dikin. Gelek direwîn ji babet xwe direwîntirin. Maşallah maşallah bu vî vî tuxmî vê bine malê. Hewar hewar ev çi belaya tûj bîn ev milete çi belaya. Çi belaya ev serê 35 salaya xelk birsî kir, xelk rezîl kir, xelk bê keramet kir, xelk fêrî şûrê pîç kir, xelk Sê beşê cihêlê me berê we da Ewropa di behra da xendiqîn yanî ez tê nagem. Ev hikûmraniye tu bi xwedê ev hikûmraniye. Mesrûr hey nezan. Kura me bi qat û rîbata ye. Ku bêje min heke bi qat û rîbata ye da bi te lûriyeka qat û rîbata virekeyn. Hey nezan. Wallah tu mirovekê nezanî. Wallah tu bi kêr tu bi kêr hindê nayê nîne te bikene şivan. Min rêza bû şivana jî heyî. Bes tu bi kêr tiştekî naheyî. Yani bela xwe dê çi kultureke îna nav xelkê de dê ji te edekî gilasekî avê vexwit dê binhere wî gilasî erz ke dê ji te kirê defterekî an çayekî here dê peya dê çay nizam çi lê bike. Bi cih fêrî dest maçîkirinê jî bûyîn. Destê babê xwe maçî kir, wê rojê babû jî destê birayê xwe maçî dikir. Yani gelî melaq û kuyla hek û hîn carek wadî mesrûrî mes'ûdî bî divê destê yê maçî kin. Çunke we hû kire hatime hîn jî we bikin. Dest maçî kirin jî kire kire ewî dî kire kire modêl. Hey stayê hewa bişkêt hey biçin û nehêne ve. Biçin û nehêne ve. Tê çûye Amerîka hindek kombînet protokoliyet yet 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 vala bûn. Bane wezîrê pêşmerge yê Yekêtiyê li gel te ha Mesrûr Direwanakê hemî kombînet te li gel senatora bin, gel wezara dîfa'ê Pentagonê bin, gel ya derve bin. Wezîrê Yekêtiyê jî li gel te bûye rêniştî bêje nehey bêjî dê meke ne dewlet nehey bêjî Trumpê gotî bê hewa siyaset li Şerqil Ewsat rê venaçît nehey bêjî eger em nebîn dê împaratoriyeta Sîn û Amerîka hemiyê têkşît. Direwan neken, direwan neken, direwan neken. Ey hewar, eve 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 bîne xebîrin direwa da û hîla û teşqela da. Bimînin xêr bi xweşiya da. Her bijît hîn. Milet ha. Her bijît milet û mirin û seşorî bi wa kesa yê mafê vî miletî dixwin. Mirin û serşorî bi wan.